Nûreddîn bê ku cuda bûye têxîne. Çikara çik bû mezin re jî mezin bû. Bi ereba re ereb bû, kurda re kurd bû, bi suryan re jî suryan bû. Ev jî yek faktorekî esasî di serkeftina şoreşa a Rojava de bû. Îro di hebûna we de, di huzura şehîdan de em careke din dibêjin wê xebata me dewam bike. Îro em di pêvajoyekî diyalogê de ne, mufadatan de ne. Piştî 14 salan ji şer, şerê ku şehîdên me tê de cî girtin, şehîdên me tê de xwîna xwe rijandin. Îro em dixwazin bi encam bikin. Ji ber vê di huzura şehîdan de em soz didin. Çawa ku me têkoşîna ku li dijî DAIŞ di şer de ku me bi îsrar, bi qehremanî xebat da meşandin, em ê vê xebatê jî wisa bimeşînin. Wê xwîna şehîdan tu caran li erdê nemîne. Wê xwîna şehîdan encam bigire. Ev saziyên ku îro bi xwîna şehîdan çêbûyî û di serî de saziyên me yê leşkerî Qesedê bi hemî beşên wê wê bi şeklekî layîq xort di nav artêşa Sûriya Nuh de cî xwe bigire. Wê di parastina Sûriya Nuh de cî xwe bigire. Saziyên me ewlekarî ya ku tê de heval Nûreddîn tê de kedekî xwe mezin hebû avakirina wê de wê di Sûriya Nû de cî xwe bigire. Saziyên me îdarî yê bi şeklekî layîq xizmetê bidin vî gelî di hundir Sûriya Nû de.